Em ê bêhtir li ser lidarxistina Kongrê Heştan yê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya rawestin me li Stûdyo Arkê mêvandariya Mamosta Niwaf Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya kiriye. Mamosta tu bi xêr hatî ev dema te baş. Pirsa me yekê li ser mîkanîzma lidarxistina Kongrê we yê Heştan ku bi riya înternetê hatibû lidarxistin we çawa lidarxist, çawa bi rê ve çû? Me demeke dirêj Em li hêviya derfetekê bûn ku em karibin kongreyê xwe yê heştemîn li welat li ser xaka Kurdistana Sûriya em çêkin, mixabin derfet nedihat dan. Ew derfet gef û zêdeyî carekî me hez dikir em derbas bibin, her carekî problemek çêdibû, sekretêrê hizb qedexe dibû ji bo derbaskirinê. Hevalên endamên mekteba siyasî qedexe dibûn ku bi derbas bin bo amadebûniya wan di kongir de. Her carekî wiha çêdibû. Dema vê dawiyê demeke dirêj çêbû, pişt paş sê meh dî şeş sal diqedin ji kongirê me yê heftemîn û gihişt em gihiştin astekî pêwistîk Û giringîk heye ku em zûtirîn wext karibin bi çi derfetê bê, bi çi çareseriyê bê em karibin kongreyê xwe lidarxin. Ev sîstema. Baş e mamosta em dikarin bêjin kongreyê we li Qamjlo hatiye lidarxistin? Belê. Tevî ku li ser biriya înternetê re tevahiya Li Kurdistana Sûriya li ser xaka welat zorbeyên Endamên kongir li ser xaka welat bûn, li Kurdistana Sûriya bûn. Ev ê ku hevalan û rêxistinên ji dervî welat a Herêma Kurdistanê, a Tirkiya, a Ewropa bi giştî li deverekî, her yekî ji wan li deverekî civiyan û me karîbû em hewbeşiyê bikin. û bi hev re karibin kongirekî serkeftî li dar xin û me karîbû em wê bikin û vaya jî bi rastî jî wek nimûnak tiştekî baş bû ku mero karibê her wextî ji xwe re riya bibînê, alava bibînê ji bo mero tiştê xwe û xwestekê xwe bi cî bi cî bike. Baş e mamosta, li ser şêwazê encamdana kongir bi riya înternetê, bi riya Skype bi çi awayî ye? Eger tu ji me re bêhtir şirove bike. Wila ewa ji xwe zortirîn çiştê wê ne îşê min in, bes ê min wek min dît, ê min baş metirsî li ba min hebû, tirs li ba min hebû wek tiştekî nuh, taze li ser min bû. Min serkeftina wê zor didît. Lê paş em derbas bûn, min dît gelkî hesan bû û gelkî baş bû û min got navbera xwe û nefsa xwe de xwezîka me berî demeke dî, demek zûtirîn dem Me karîba em çê bikin, ber ne di wê zehmetiya hanê de bû. Ji xwe ku mero li cem hev bê, mero di cîkî de bê, mero li ser xaka welat bê, wê ekîd baştir bê. Bes ev jî tiştekî baş bû, alternativek bû. Yani tu dibîne bi serkeftin ev kongrê we derbas bû hate encamdan? Ez dibêjim serkeftinek Wilo geşbînî ez bibêjim serkeftinek ne li gorî ku min jî wiha bixwesta min nikarîbû ez wiha bixwazim. Li gorî tiştê bûye ji xwe tu carî muqarene nabê ku em li yek cî bîbin li ser axa xaka welat bin di ecwa û şert û mercên eşkere de bin. Ji xwe wê her baştirîn ba, bes di vê şert û mercê anha tiştekî gelkî baş bû û serkeftî bû dîtina min de. Baş e, girîngiya encamdana vî kongirî bi taybetî hûn beşek sereke ne ji ENKS'ê, tu çawa dixwîne? Çi name heye, çi nameyê dişîne encamdana vî kongirî di vê Name bû wek nimûnakî, ez dibêjim gerek Kongrê Yekîtî bibê wek nimûnakî. Ev ku dibêjin îmkan tune em karibin kongrê xwe li dar xin li ser xaka welat. Teqeniyeta û pêşketin û tiştê ku anha çêbûye îmkan heye li her derî tu karibî civînê xwe jî çêkê tu li ku derê bê tu karibê civînê xwe çêkê û tu karibê dijî astengiyê ku dikeve pêşiya te de ji bo rêve çûna xwestekê te û doza te tu karibê ji xwe re alava bibînê û tu şîştê xwe bi cî bi cî bikî. Encamdana vî hilbijartinan bi riya vî sîstemê ku we kongrê xwe li dar xistî we çawa ev ev muraqeba vê vê va hilbijartinan hemiya kir çawa we serkeftin dest xwe ve anî mamoste? Taybetî ev ev ezmûna we ezmûnekî nû e eger heye ku partîne din jî. Wa tiştekî ji xwe nû bû li ser me geleka ji me bes hinek hebûn. Pospor bûn di di vî warî de. Bes wek hebû televîzyon, wek vê televîzyona anha şaşe hebû. Her cîkî şaşa wê hebû. Ew şaşe dibû çar parçe. Her parçakî di cihê xwe de her yekî li cihê xwe de her sêkê dî didîtin û dizanîbû her yekî çi dike û her yekî çi dibêje û deng dihat û her yekî Yek jî hebû kontrol dikir û karîbû kontrol destê wî de bû, karîbû her sê beşê dî bi beşê sereke ve girêdê ê ku li welat. Di kongir de çi çêbû? We sekreterek nû hilbijart, we navê partiyê guhert, çima, sedem çi bû? O tiştekî normal e di hemû kongra de çêdibe. Hetanî temamiya partiya partî yanî partî di kongir de ji mafê kongire partiyê têk bibe, partiyê betal bike, partiyê xelas bike. O tiştekî gelkî normal bû. Ême jî demek dirêj yanî wek sîstemekî partiya me Partiya Yekîtî Kurdî Sûrî Baş aktîv e, baş çalak e. Çima we navê wê guhert mamosta? Nav îrada hevalanê min kongir bû, wek em hemû dizanin di mafê dengdanê, mafê helwesta zêdetir ê ku tiştekî bixwaze karibê Her tişt tê guhertin, navê partiyê tê guhertin, kar û barê guhertin, sîstema partiyê tê guhertin. Ev jî yek ji wan bû. Ket di dengdanê de û dengdanê ser xist û ê ku pê re û ê ne pê re em mecbûr in rêzê ji vê guhertinê re bigirin û em di ber de xebat û kar bikin ji bo em duristiya wê ji xelkê xwe re diyar bikin. Baş e, li ser berbijêrên sekretariyeta partiya we çima Berêz Brahîm Biro careke dî xwe wekû berbijêr pêşkêş nekir bi taybetî di kongirê we di sîstema we de li gorî tenzîma we ku dikare du cara xwe wekû berbijêr pêşkêşî sekretariyatê bike? Destpêka rêvebûna me ya duwemîn a ku du hezarî de çêbû, biryarek hebû di kongira de yek carî ziyadtir nebê ku sekretêr xwe kandî bike. Cara mutemerê heftemîn mafê sekretêr bû ku du carî. Di dû hev de ji mafê wî ye bidê. Lê belê hinek zerfek hebû, şert û mercin xirab hebûn. Mamoste Brahîm nikarîbû derbas bibe welat, hinek astengî hebûn derbaskirina welat. Yanî ew merc e ku divê sekretêr li welat be? Ew ne mercê sereke bû, bes a baştirîn ew e ku sekretêr ser xaka welat be. Di nav xelkê xwe de bê ji ber ku em heme evê ku derdora wêna em şax in ê sereke welat e û xaka welat e û partî li welat e. Ez bi hîme tu li gel min bimîne. Niha ji Amûdê Ebdilîlah Ucê cîgirê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî li gel min e. Mamoste Ebdilîlah bi dema te baş. Gelek bi xêr ser çava. Ez pirsa xwe ya yekê vedigerim. Tu dibîne ku ev kongirê we yê heştan li Qamişlo hatiye lidarxistin yan jî li ser enternetê? Na kongirê me li Qamişlo hat darxistin. Belê. Pirrê hevalê me li Qamişlê bûn. Rewşa ku bi ser me dihat Bi tevayî miletê Kurdê Sûrî em hevalê me mecbûr bûn penaber bûne. Hinek li Kurdistanê ne, hinek li Ewropa ne, hinek li Tirkiyê ne. Ji bona wilo yanî em divê em van hevala jî bihêlin ku bi me re alîkar bin, ew jî hazir bibin, amade bin di kongir de. Me li hundirê welat çêkir. Ev derengbûna me yî ku me hişt mutemerê me ev sê sal bi dûr keve ji ber astengî hebûn me nikarîbû ev kongraya çêkiraya heya me bi vî rengê aha me pê çêkir em nerin em li hundirê welat çêdikin. Baş e çi astengî nehatin pêşiya we dema ku we kongrê xwe bi rê ve dibir? Di hundirê kongir de tu astengî tune bi di hemû kongira de Guftûgo çêdibe ser xalê yê ku di ecenda mutemer de ye, ew di yeko yeko hatin şirovekirin û hat deng ser hat dan û bi rê ve hat birin, wek hemû kongra çêdibe. Tu fişar ji alîne din ve li ser we tune bûn? Di hundirê kongir de fişar tune bûn, bes neçêkirina kongir yanî derengbûna kongir di bin fişara de me kongirê xwe dereng kir. Ew gerek me kongirê xwe berî sê sala kiribaya ji ber ku derfet tune bû em çêkin. Ne ne ofîsê me mabûn ne heta rûniştin qedexe bûn ew memnû bûn me nikarîbû Kongirê xwe bi rengekî eşkere çêkiraya û me nexwest jî em kongirkî wilo biçûkan û çêkin, em hevalê xwe giştika tê de amade nekin. Ev ev bû sebeb me texîr kir, me dereng xist. Bes zêdî û nema dihat derengkirin, me bi rastî me dizî çêkir mutemerê xwe. Astengî di hundirê mutemer tune bû, ji dervî mutemer bû. Baş e, di kongir de we ofîsa siyasî, komîta siyasî destnîşan kir û we sekretêr û cîgirê wî destnîşan kir. Çima we komîta navendî destnîşan nekir? Çima we yên Ewropa jî destnîşan nekir, endamên we yên ku wê bibin endam di komîta siyasî de? Wek tozka hundir nîzamey daxilî a vê partiyê, hevalê me yê ê komîta navendî ji konferansatê ê herêma derdikevin. Anka piştî ku me kongirê xwe kir em ê konferansatê herêma çêkin, ew herêmana hevalê me yê ê herêmî derdixin, ew hevalê herêmî li hevdû rûdinên hevalê xwe yê navendî derdixin. Bes kongir ji mafê wêna û ji erkê wêna yî bes ê ameyî lijna siyasî derxe, komîta siyasî derxe û sekretêr û cîgirî derxe. Ev vaya li gor tozka me yî hundir me wilo kir. Ez bi hêvî me tu li gel min bimîne ez ê heman pirsyarê ji mêvanê xwe Newaf Reşîd bikim. Me wisa li ser komîta siyasî li ser kotaya ku we dayî endamên xwe yên Ewropa we pênc endamên Serkirdayetiyê li Ewropa hene biryar e di du yan sê ji wan tevlî komîta siyasî bibe. Ev babeta kota eger tu ji me re şirove bike wê çawa be? Me got me da ji bo em destwerdanê di Ewropa de nekin taybetmendîk wan heye û ne pênc endamê me pênc endamê me tenê li wê ne gelek kadirên me yê sereke ji derve çêbûnin ê ku berê Endamê Komîta Navendî bûn, gelek çêbûnin û yê ku berî vê paş kongreyê heftemîn jî bûne ser kird du endamê Mekteba Siyasî bûn, sê endamê Komîta Navendî bûn. Wê wextê jî di wê demê de jî ew dîsanê wek mamoste Evdilîlah got ji di komîtê heremî de li gor sîstema û Rêxistina Tenzîma Ewropa, Rêxistina Ewropa ser wî ev ê. Anha ev hevalana ê ku heger berê serkirde bûn û anha li Ewropa cî bi cî bûne û heger hemû kadira me ewa wê çaxê dimînê taybetmendîk Tenzîma Ewropa wê konferansatê xwe çêkin û wê çaxê wê du hevala destnîşan bikin ka întîxab bikin ji bo endamê komîta navendî. Ez dixwazim bêhtir li ser babeta kota eger tu şirove bike ji cemawerê arkê re çawa ye, proseya vê çawa ye? Kot bo em tedexul wek destwerdan di rêxistina her yek taybetmendîk wî hebê me dayê de û nemaze Ewropa. Ewropa ne diyar e ji me. Şert û mercê jiyana wan û tevgera wan û çûn û hatiwa wan ne diyar e ji me. Ew bêhtir bi vê dizanin. Ber vê yekê me got beranê taybetmendîk wa bê. Helbetê Ew konferansê ku çêbibin ji bo destnîşankirina du hevalê Komîta Navendî wê. Çavdêriya Komîta Navendî, çavdêriya nûnerê Komîta Navendî ê ku anha destnîşan bûne di kongrê heştemîn de di wê bin çavdêriya wan de ev kongrana, ev konferansatana wê bi rê bibin. Bes bê destwerdan, bê tedexula Komîta Navendî a hundirê welat bi taybetmendiya wan. Ez pirsyara xwe arasteyê Mamoste Ebdulîlah Ucê dikim. Ev taybetmendiya he di kongrê we de ji bo jinê çi bû? Eger tu ji me re şirove bike ji bo jinê çi taybetmendî hebûn? Wek biryar bû berî kongir bi di dema amadekirina kongir de ge em rolekê bidin jinê, Me du du endam me jêr danîn ku derkevin eger wek kota. Bes tiştê baş kogirê me di her du jinê ku derketin ne bi kota derketin, bi dengdanê derketin. Ew bi xwe kota yanî wek rejîma kota, nîzamê kota wexta ku pî jin dernekeve mero wana di wan datîn û her duê dawî radijeyê. Ê me wek wek hevalê me kongir dîtin ku rola jinê xurt e, Deng dan wana û hevalê me yî jin bi dengê xwe derketin ne bi kota derketin. Baş e, berbijêrên jin di nav we de çend bûn? Wek biryara me stendibû û belkî evaya cara pêşî ye em wiro rolê din jinê me serê 10% bi kêmanî dabûyê, yanî serê 10% hebkî bêtir bû. Deh bes e gelo bo jinê du endamên we jin hene di nav komîta siyasî de? Ne bes de deh em bi hêvî ne evaya gava pêşî yê di rojê bê de ew jî karibin rêxistina xwe xurt bikin li gor jimara wana wê çaxê em bikin em bi hêvî ne bi kêmanî bibe 25 heger ne bêtir be. Tu wekû cîgirê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya, girîngiya vê encamdana vî kongirî di vê vê demê de bi taybetî hûn beşek sereke ne ji ENKSê çi bû, nameya we çi bû ji encamdana vê vî kongirî, kongirê heştan? Kongir, kongir ev rewşek me yî a hundirî bû, rewşa partiyê bû, yanî evaya bes mesela rêxistinî, mesela tenzîm me ewaya bêtir bi rêv bir, ji ber tev tev jî Di warê siyasî de jî wek navê partiyê yê, wek dîtina me ji danûstendinê bi Partiyê Kurdistanî re, di danûstendinê me bi Îtîlafê re, di danûstendinê me bi Encumana Niştimanî Kurdî re, nerîna me ji PYD'ê re, ji vê Ji van giştika vana giş hatin şirovekirin me nerî ev sê sal di ser kongrê me yê berê derbas bû gelkî giring bû ku em ser van tişta cardî guftûgo bikin û em biryarna tê bistînin em bibin xwedî helwest di van mesela de. Tu dibîne ku ENKS û partiyên din jî yên ENKS'ê de dikarin heman şêwazê kongrê xwe li dar bixin? Ev tişkî taybetmendî ku wan e ewaya bes wext meselê ev alavê ê ragihandinê ki çêbûne di riya wek anka vay hûn mir diştexilin mesela Skype çêbûye ev yek kari vêna bi kar bîne ew jî taybetmendiya wan e. Ez dibêm problema mezin problema cî ye wexta ku cî bê peydakirin ev ê din yanî kesê pispor hene di vê meselê de gelkî hesanî ne wilo zehmet e. Baş e li gel min bimîne mamoste Nuaf dihat pêşbînîkirin ku mamoste Ebdulsamed Xelef Biro dengan bêhtir bibîne û posta sekreteriyê werbigire. Çima derneket? Wila eve pirsa te ne gelekî ez pê ji her kesî ji mafê her kesî ye. Her kesê ku amade bû di wî kongrî de ji mafê wî bo xwe kandî bike. Ji sekreteriya partiyê re jî û ji cîgiriya wê re jî û ji komîta navendî re jî û ji komîta ji bibûre komîta siyasî re. Berêz Ebdulsemed Biro hevalekî me ye, êmekê wî heye, taba wî heye, hevalekî hebs dîtiye, zindan dîtiye, cihê rêz û îhtîramê ye. Ji mafê wî bû xwe kandî bike. Xwe kandî kir û lîskê dîmoqratiyê ne û du hevala xwe bi hev re kandî kir. Hevalê Silêman qizinc kir ji hevalê Ebdulsemed re û hevalê Ebdulsemed jî bi rehekî. Gelekî pisingek fere qebûl kir û hêviya me firsetek dî Dihat pêşbînîkirin, dihat pêşbînîkirin cadeya kurdî digot di nav yekîtî de munafeseyek bihêz di navbera Berêz Îbrahîm Birro û Ebdulsemed Xelef Birro de heye ji bo posta sekreteriyê. Lê belê ne Berêz Îbrahîm Birro xwe ji bo posta sekreteriyê wekû berbijêr hilbijart û ne jî Ebdulsemed Xelef Birro derket tenha Silêman Oso derket. Sedem çi bûn? Sedem sedem ji xwe tune. Tiştê tê gotin gotûbêjê ragihandinê ne. Ewa ji mafê wan e, ji heqê wan e. Mamoste Îbrahîm Biro ewî ji cem xwe dît madam derfet tune derbas bibe û ser xaka welat kar û barê xwe bike li ser ku ji mafê wî ye jî xwe kandî bike dît baştirîn Ew e ku hevalekî dî Partiya Yekîtî ne kêmî kadira ye, ne kêmî endamên pêşketî û naskirî û tekoşera ye û karibin hevalekî derxînin. Xwe paş da bi gotineke xweş ji hevala re û ji cem nefsa xwe ne di bin dextekî de, ne di bin tiştekî de xwest Heval û hevalê mamoste Abdulsamed jî, mamoste Silêman Oso jî her du jî cihê rêz û teqdîrê ne li ba hevalê Kongir jî û ba me hemûan jî. Û dengê we wa deng gihiştiye we ez nizanim bi çi elavê baş e. Dengdan jî heta dengdanê jî ew cîwaziya gelkî dûr Ferqa gelkî dûr di navbera de dengê wan de jî tune ye û îrada hevala ye û ême jî em hemû jî wextê diçin kongirekî em rêzê didin îrada hevala ev hevalê gotên vî kongirî hemû xwedî biryar in xwedî. Ez ê pirsekî dî ji te bikim ew jî ji cadê ye tu bi dilê xwe yî tu dikare bersivê bide yan jî nede. Di derbarê ku endamê komîta siyasî ya partiya we Fehed Şêx Seîd dixwaze ku posta xwe bide Ebdulbaqî Yûsif ji ber ku cîgirê ji ber ku yedegê di doyê mekteb siyasî ye çi rastiya vê yekê heye? Wala mamoste Fehed ez nizanim ji xwe mamoste Fehed cihê rêz û teqdîr û îhtiramê ye hevalekî muhamî ye wî jî baş êmekî û taba wî di vê partiyê de heye û ji mafê wî bû wek ji mafê her kesî bû ev yek a di duwa Ez nizanim heta kîja derecê wê ji mafê hevalê Fehed bê heta ku tenazulê jê kê dir bike hinekî veya piçkî aqil ji hinek gelkî jê xeber nadê. Baş. Gotina wek te berê xeber da gotina şeqamê ye gotina şarê ye ne gelkî ciyê sekinê ye meriv li ser bisekinê. Gelek spas mamosta Newaf Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî li Sûriyê tu mêvanê me bû. Her wiha gelek spas ji bo Ebdulîlah Ocê Cîgirê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî tu jî li gel me bû gelek spas ji Amûdê tu li gel me bû gelek spas spasiya we herdukan dikin. Her wiha pîrozbahiya encamdana kongirê we yê heştan yê Partiya Yekîtiya Kurdistanî ê Sûriya dikin.